ایرو بارگهên sereke yên partiyên Rojhilatê Kurdistanê yên Hedeke û Hedek lê ku ya ji aliyê Îranê ve hatin topbarankirin. Kawa Behramî rêveberê Hedeke ragihand ku bingehên Sekretariyeta Hizba Demokrata Kurdistan Îran Hedeke û Partiya Demokrata Kurdistan Hedek bi mûşekan hatiye armanjkirin û topbaran heta nîzîkî nîvro berdewam bû. Li derdora Sekretariyeta Hizba Demokrata Kurdistan Îran Hedeke kampeka mezin ya pêşmerge û kesûkarên pêşmergeyên Hedeke ya bi navê Azadî 2 heye û ji ber tirsa topbaranê xelkê kampê deverê bi cih dihêlin. Hewkar Elî rêveberê Tenduristiya ku ya ragihand di encama topbarankirina baregehên Hedek û Hedeke 11 kes şehîd bûne û 40 birîndar bûne û ji ber giraniya birînan eger heye jimareya şehîdan bilindtir bibe. Ji berî encamdana topbarankirinê li ser baregehên Hedek û Hedeke dezgeha dadweriya Komara İslamiya Îranî serê sibeha îro şemiyê sê ciwanên Kurd bi navê Ramîn Husên Benahî, Zanyar û Luqman Muradî di zîndana Reçay şehrî Gerç sê dare dan. Malpera Bas News got ku Komara İslamiya Îranê bi alîkariya grupeke nava Yekîtî ew êriş li baregehên Hedeke û Hedek encam dan. Malpera Bas News li ser zarê rojnamavanê dengî Amerîka Elî ciwanmerdî bilav kiriye ku Îran di bombabarankirina Kuya de sekûyeke mûşekan ku di dema dawî de li sînorê parêzgeha Silêmaniyê ava kiribû bi kar anîbû û ev yekem care Îran wê sekûyê bi kar tîne. Ji alî xwe ve Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxuyaniyek di derbarê êrişa Îranê li ser baregehên Hedek û Hedeke bilav kir û tê de êrişa Îranê red kir û şermezar kir û got ku bi tu awayekî êrişa Îranê nayê qebûl kirin û bi kar anîna xaka Herêma Kurdistanê ji bo encamdana êrişan bi hemû awayekî red dikin û daxwaz ji Îranê kir ku ev yek dubare nebe û rêz li yasayên Herêma Kurdistanê bigirin û Herêma Kurdistanê nebîte qadeya bi dawî anîna milmilaniyan.